Du gotareke taybet dej bu arkê hatiye. Çiya Amedî, bi hurgulî behsa sizadan û dadgehkirina serkirdeyên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ji ber kiryar û binpêkirinên ku Rojavayê Kurdistanê pêk anîne dike. Amedî dibêje, li gelek welatan piştî ku hikûmetên tek partî û alî û diktator hildweşin, dosya sizadana serkirdeyên Partiya Desthilat tê kirin. Li Rojavayê Kurdistanê jî dosya radestkirin û wergirtina desthilatê navbera PYD û rejimê mîna veguhestina desthilatê ji Partiya Elbas da ku binpêkirinên hovane li dijî gelê Sûriyê bigiştî û gelê Kurd bi taybet pêk anîne. Bo PYD baskê Sûriyê PKK ku ji Partiya Elbas bêhtir anî serê dijberên xwe nixasim yên Kurd. Amedî dibêje, ev demeke behsa hewla nîzîkkirina PYD ji aliyên din yên Kurdî re tê kirin. Ew yek jî hevdemî nîzîkbûna bi dawîbûna şerê terorê li Sûriyê û gefên Tirkiye û egera vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê û niyaza rejimê bi veger bo navçeyên ku berê radestî PYD kirine. Ew nîzîkbûn û egera yekrêziya navmala Kurdî bi xwe re deriyekî berfireh ji dosyan vedike. Ji wan dosyan binpêkirinan ku ji aliyê PYD ve hatine pêk anîn. Gelo wê kî wan kes û aliyên ku rastî binpêkirinan hatine qerebû bike. Serkirdeyên PYD dê çawa werin sizadan û dadgehkirin. Amedî hin mînakan li ser wan kiryan û binpêkirinên PYD tîne ziman mîna. Terorkirin, mîna terorkirina Nasreddîn Birhik, Mişal Temu, Welat Hisî, Ciwan Qetna, Hozan Ebuzeyd, Doktor Şêrzad. Komkujiyên ku PYD pêk anîne mîna komkujiya Til Xezal, komkujiya Amûdê, komkujiya Burj Abdalo, malbata Şêx Hennan li Efrînê, komkujiya malbata Bedro, şewtandina hejmarek endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di bin konekî de li Efrînê. Girtî û revandî, mîna Behzad Dorsin, Emîr Hamid, Fuad İbrahîm, efserên Kurd û gelek kesên din jî. Revandina keç û kurên jêr 18 salî û leşkerkirina wan. Qurbaniyên zindankirin û eşkenceyê ku piştî ji zindanên PYD derketine rastî nexweşiya hatine. Mîna Salah Yunus ku çavekî xwe ji dest daw, rastî nexweşiyeke giran hat û jiyana xwe ji dest da. Abdurrahman Apo, kojdama kojî zindanên PYD derketiye nesaxa. Têkbirina proseya xwendinê. Qurbaniyên lêxistinê, nixasim rojnamevan Mîna Cengîn Elîko, Serdar Darî, Ronî Mihemed û gelek rojnamevan çalakvanên din. Qurbaniyên sergûnkirinê derveyî sînorî Rojavayê Kurdistanê, mîna siyasetmedar, rojnamevan û çalakvanan. Tevlîkirina ciwanan nava şerên bêsûd ku ta weke îro bêhtirî 20,000 ciwanên Kurd yên keç û kur ji di şerên PYD de şehîd bûne. Diziya jêderên aborî û bikaranîna wan jêderan ji bo berjewendiyên PYD û serkirdeyên wê. Deste serkirina mal û milkên dijberên PYD, şewtandin û girtina ofîsên partiyên siyasî yên dijberên PYD û ofîsên rêxistinên ciwanan û yên civaka sivîl yên nebser PYD ve. Serbestberdana bi sedan girtiyên tomatbar bi endamtiya û hevkariya Daişê. Amedî dibêje, gelek mîna ku pirsyarên din jî li ser binpêkirin û kiryarên PYD hene li benda bersivê de.